Bînerên ezîz heta niha hikûmeta veguhêza Sûriyê rê nade ku madeyên sereke derbasî taxa Şêmexsûd û Eşrefiyê bibin. Dorpêçkirineke bi vî rengî heye ku madeyên sereke weke sûtemenî û ard heta niha jî derbasî her du taxan nebûne. Ji bona kem serwextî rewşa her du taxan ji nêz ve nas bikin, em ê berê xwe bidin cem nûçegana xwe Jacqueline Brîmon gel me hazir e. Jacqueline quwet bê ji bo kar û xebatên we. Niha rewşa li her du taxan bi çi rengî ye bi taybetî ji ber ku her du madeyên sereke derbasî van taxan nabin, rewşa şêniyan çawa ye, peyamê wan çi ne, çi dixwazin? Belê Aras, dema te û hemû temaşevanan jî xweş be. Bi rastî ger em behsê bikin zêdeyî mehek ye ku ji 25 Eylûnê ve heta na heta roja îro ku hîne jî madeyên sûtemenî him jî madeyên bingehîn him jî yên avahî saziyê him jî ard ev hemî made hîne jî heya niha derbasî her du taxan nebûye. Bêjin ku hîne jî weke dorpêçekê li ser her du taxan berdewam dike. Ji bilî ku 5 rê hatin vekirin em bêjin ku dorpêç gotin ku dorpêç li ser her du taxan hatiye rakirin lê hîne jî ji bo ev madeyên bingehîn bi taybet jî sûtemenî heya niha derbasî her du taxan nebûye. Xelkên li vê derê rû bi rû bi zehmetiya re jiyan dikin, êş û azarê wan hîne jî zêdetir bir zêdetir dibin bi taybet jî bi hatina werza zivistanê re. Her sal weke vê mehê di vê demê de ku li ser malbetan mazût têye belavkirin, lê îsal ji ber dûrpêçê, ji ber nedarbaskirina madeyên sûtemenî heya niha ji her du taxan re gel zehmetiyan bi rastî dikişîne. Rû bi rû bi zehmetiyan re bi dûrpêçê re jiyan dikin. Him jî ji milî dermanan ve kesên ku temenê wan mezin nexweş in, çi zarok dibin. Bi rastî ev jî metirsiyekê dide pêş. Erê ji xwe me jî bi meclîsa giştî ya her du taxa re hin agahî jî ji me re parve kirin, me bi dest xistin. Ew dibêjin ku bi taybet di mijara sûtemeniyê hin hevdîtin çêdibin, hin tensîq erêkirin heye, gotin jî hene ji bo sûtemenî derbasî her du taxan be. Lê heya niha pratîkî li ser erdê tiştên bi vî rengî hîne çênebûye. Tenê Bi gotinan ew dibêjin erê ku em ê sûtemenî derbasî her du taxan bikin lê heya niha jî di van kêliyan de jî rasterast li ser erdê tiştên pratîkî çênebûne. Heya niha jî riya Dêrhafê rê girtiye, sûtemenî jî hîne jî derbasî her du taxan nebûye. Lê me xwest ku îro bi taybet em nêrînên gel, welatiyên ku li vê derê jiyan dikin, helwesta wan ku ew Çi jiyan dikin, êşa wan, zehmetiyên ku rû bi rû pê re derbas dibin, bi taybet ji bo mijara mazûtê em bêjin, ew çi dibêjin? Niha me re welatiyek ji her du taxan, ew jî bi navê Smaîl e. Em ê peyam, nêrînê wan jî bizanibin. Xalo kerem bike vê derê. Dem baş ji te re. Dem baş, silav û rêz ji xebatkarê Ronahî TV re. Em serketinê ji hevalê xwe re bi giştî dixwazin. Dengê heqetê dêlê çi bike? Yani dengê însanê di zilm ser heye kanê bi dinya alemê di naskirin bide. Ji bo wê jî em serketinê ji xebatkarê Rûnerê dixwazin. Belê em gelekî spas dikin. Spas ji bo vê derfetê. Ji xwe me jî xwest ku îro em jî nêrînê we, helwestê we, peyamê we wekî xelkên li vê derê Rewşa jiyanî çawa ye li her du taxan? Zehmetiyên ku bi we re çêdibin derbas dibin, taybet jî ev madeyên bingehîn derbasî taxê nabin. Him jî zivistanê zûye sûtemenî heya niha derbasî her du taxan nabûye. Zehmetiyên ku li pêşiya we derdikevin em dixwazin bizanibin. Spas ji bo pirsê te re zodî hev pirsa dêlê em vegerin êşa me yî 14 sala dewleta Be'sî a dîktator Zatî hevta di hêlî wê firqê çarê de dûrpêçkirên de bû. Piştî hilweşin di nava dewleta diktator gelê Sûrî bi giştî em wek taxa Şêx Meqsûd bi taybet hêvîkî me yî pir bilind hebû gelê Sûrî ji zilmiyê derkevê rûnayê. Lê mixabin lê mixabin ti gewrandin li derdûr taxê de çê nebî. Hew. Dûrpêçkirin berdewam e. Nahiro di taxa Şêx Meqsûd û Eşrefî Benî Zêd herî kêm herî kêm 500,000 însan heye. Ji bo vê jî di nav wan de nexweş hene, di nav wan de însanê nexweşî xwe muzmên hene. Yanê rewşa ciyanî di taxê de bi vê dûrpêçkirinê pir zehmet derbas dibe. Ji bo vê jî yanî na pêşo me ji bistana. Mesela 500 hezar însan vir de bi îhtiyacê dermê ne, bi îhtiyacê mazotê, sotemeniyê ye, bi îhtiyacê erdê, tişt bingehê cîhanî yanê ti ti qanûn ti qanûn derfetê nade va tiştê ke dûrpêçkirinê li ser taxê jê re sem hinokê civakî gelkî di dûrpêçekê Di ciyana wî rojane de zehmetiyê de kanibê ciyan bike. Ji bo vê jî yanî em bi hêvî ne, em bi hêvî ne, hêviyê me jî bilind in. Hikûmeta demkî wek vegerkê li ser xwe çêbike. Va gelê di taxê de neke aloziyê zehmetiyê. Va gel îşte bi îhtiyacê ciyana rojane ye vê dêrpişkinê rake. Taxa Şêx Mesûd taxkî Ji Helebê, ji gelê Sûriyeyê hev civak yanê ne ji derve hatiye, hemwelatiyê va Sûriyê ne. Ji ber vê jî gerek yanê bi şekilekî lez hev dûrpêçkirin li ser taxê rabe yanê hev ti netîcê nade. Wa bêlekis civakê gel dike aloziyê. Hev jî kî berpirsiyar e? Hikûmeta demkî berpirsiyar e. Gerek li yanê li evê xwe derkeve, li mesuliyeta xwe derkeve. Ji bo vê jî em bêvî ne hev hikûmet li veger li xwe çêbike, vê dûrpêçkê rabike û wek tiştê bingehê cîhanî ta têkeve taxê hev civak Yanî bi ewle ciyan bike. Belê, ez dixwazim vê pirsê jî pirs bikim. Niha te behsê rewşa gel vê derê kir. Em dixwazin vê yekê jî bizanibin. Rewşa kar û xebat, yanî ev kesên ku di werşata de kar dikin, yanî te dît saetê kehrebê jî kêm bûne. Ew jî zehmetiyek e, astengiya li pêşiya kar û xebatê welatiyan jî çêdike. Derbarê vê yekê de yanî ev xelk çawa van astengiyan derbas dike? Tamam doxê em dibin sotemenî, doxê em dibin ard, doxê em dibin derman va tişkî rojane ciyanî ye. Çi dike ki heger heva were dûrpêçkirin nekeve taxê yanê hem kar, hem xestexane, hem civak bi giştî dikeve aloziyê vê kar dimîne yanê. Yanê ciyanê betlane dike, dikeve etlê. Ji bo vê jî yanê dinya alem vê tişî zane. Tiştên bingehê ji ciyanê re ne. Yanê heta ji Sûriyê bi giştî re yanê. Heger bi va awî rengek dûrpêşek Sûriyê çêbe gel Zehmetiyê dikişîne yanî. Na em bên meselen tiştên derûrî wek xestexane çê nabe yanî mozû tune be. Leeno ji ber vê însanê nexweş heye hingî gerek mere li vegere li wijdanê xwe vegere. Ma eceb va tişta tê qebûlkirin? Ekîd ne tê qebûlkirin di wijdanê mirovatiyê însanetiyê de. Ji ber vê jî em dixwazin hev dûrpêç bi şeklekî lez rabe. Ti meslhet û menfehet ne hikûmetê Şamê tê de heye û ne a taxê tê de heye. Ema daxê hev dûrpêç rabe bi rastî me re dinere arte niyet nî baş derdikevin ortê. Ji bo vê jî em bi hêvî ne bi şeklekî lez hev. Dûrpêçkirina rovê. Belê em jî we spas dikin saeta we xweş. Gelek spas û me di rêya we re me kanî helwesta xwe, nêrîna xwe bi dinya alemê re parve kira. Rewşa taxê me bi dinya alemê naskirin bida. Em bi çavê cihan dikin û carek din em bêbîne hev hikûmeta demkî lê vegerîn li xwe li biryarê xwe vegerê li ser taxê dûrpêçkirinê rake. Belê gelek gelek spas. Gelek spas ji we re jî qenala Kurdî re. Belê gelek spas. Belê Aras bi vî awayî bû em dikarin peyam, helwest, nêrînan xelkên li taxên Şêx Mexsûd Eşrefî ku rû bi rû bi dûrpêçê re jiyan dikin him zehmetî, êş, azarên ku li pêşiya wan derdikevin ji bo jiyana wan gelek zehmetî jî derdikevin bi taybet jî ji bo rewşa sûtemenî him jî madeyên bingehîn ku pêwîstiya wan bi taybet di zivistanê de pê heye. Em dikarin bi vî awayî ku helbet wê hewldan hebin ku di demeke nêz de hêviyên xelkê jî hene ku ji bo her du taxan dûrpêç were rakirin, ev madeyên bingehîn derbasî her du taxan bibin. Bi vî awayî me karîbû ku helwestê xelkê ku ev zêdetirî mehekê ye ku sûtemenî derbasî her du taxan nebe ku me dengê xelkê li taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê jî bi we re parve bikirin. Belê nûçegana me Jacqueline Brimo gelekî spas ji bo te û mêvanê te got ev agahiyên hêja derbarê her du taxan de bi me re parve kirin. Gelekî spas.